Tîma Hîlal a Futbolê ku her kes wê wekî nûnera Rojavayî Kurdistanê dibîne derbasî Super Lîga a Sûriyê bû. Lîstikvanên tîmê berî çendekî gihiştin bajarê Qamişlo bi germî hatin pêşwazîkir û dê vê serkeftina xwe jî bi şahiyekê pîroz bikin. Tîma Hîlal a Futbolê piştî çar salan ji demezrandina xwe karîbû derbasî Super Lîga Sûriyê bibe. Ev tîm berî çar salan li Qamişlo hatiye damezrandin. Ji ber wê îro li vî bajarî ev serkeftin tê pîrozkirin. Piştî lîstikvanên tîmê li bazara bajar hatin pêşwazîkirin wekî hûn dîmenan jî dibînin. Niha jî di van kêliyan de li Parka Azadî vê serkeftinê bi şahiyekê pîroz dikin. Gelek aliyan jî taybet rêveberên Rojavayî Kurdistanê ev serkeftin pîroz kirin û hêvî kirin ku bibin yekemîn tîm li ser asta Sûriyê.